Tamam. Silav rêz hurmet ji bona we ji bona gelê me guhdarvanê ezîz temaşevanê hêja em îro dîsa ser dengê Qereyaziyê navdarê Qereyaziyê ser dengê Qereyaziyê ne ronayê Qereyaziyê yek jî dengbêjê hêja Mihyedinê Söylemez e helbestvanê hêja Mahmûd Înce hûn ser serê serçavê me re hatine apê Mihyedinê Söylemezê apê Mahmûd Înce. Bawo em jî selam û rêzê xwe berê ewil ji te re dibêjin, ji keda te emegê te re jî em sipasiyê xwe dibêjin, em ji temaşevanê xwe re jî selam û rêz hurmetê xwe dibêjin. Em dibêjin vê varê em li benda wan em ê çend kilama bêjin, em ê bi hev re bimire ew ji benda me bi me biecibînin. Dengê Qereyaziyê bira bigê her derê, dengê Qereyaziyê dengê xweş e, coş e, geş e. A Xwedê alîkarê te bi, jê riya te ji vekirî bi, em cardin dibînê gelek spas ji her kesê re temaşevanê me ezîz delal in. Em spas ku hurmet dikin. Helbestvanê hêja Kerem ke Apê Mahmûd. Belê selam û rêz. Êvara we xweş û rind derbas bibe û ji bernama te re jî spas dikin. Qedexe dibe nakişne yek Ji gudarvanê te re ji te re selam û rêz. Te gudarin. Êvara we baş be hûn her hebin. Belê em înterneta me de qedexe dibe hebek tê de sıkıntî heye wekî em dem dem hevdir nabîzin jî dibe. Lê ser YouTubeê Facebookê gele me gudar dike baş tê gudarkirinê. Dengbêjê hêja em bona te spas dikin helbestvanê hêja Mahmûd Tînce. Dengbêjê hêja Kerem ke wekî kilama serî me re bêje em paşê te tişta bipirsin. Lem lay lem lay lem lay lem lay lem lay lem la ah lem lay lem lay lem lay lem lay lem lay ah lem lay lay beselo.